Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mêhrîban, guhdar û temaşevanên Boyer FM, silavê Xwedê li we bin, ev dem û hemê demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm rojane ez ê bo re bim gil bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Em ê hero niqaş bikin mijarekî bi we re. Hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer, hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 ê diriya WhatsAppê re bixwazê tevlî me bibe li ser 093 82 80 81 4. Yê ji dervî welat li me temaşe dikin li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re telîqekê re hûn ê ji me re bişênin û înşallah em ê bersiva we bidin. A niha berî em derbasî mijarê bibin piştî navberekê ez ê li we vegerim. Guhdar û temaşevan hûn tev de bûn xêr hatin cardî. Remezan li we pîroz bê û Xwedê Teala taata we û rojiya we tev de qebûl ke înşallah û hêviya min ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala arîkariya me bike heya dawiya rojiyê ku em karibin rojiya xwe bi silametî bigirin bi xêr û silamet û bi taat û bi îbadet. Ji silsîla adaba îro xeleka me ya îro ser adab û selam. Adab et-tehiyye. Fe belkî hinek hene mesela silafê dibînin ino meselek biçûçik e yanî di heyatê de yanî di îslamê de jî û di heyata civakî de meselek yanî gelekî muhim e mesela silafê. Yanî ji ehemiyeta wê na ji giringiya wê na ku pêxember aleyhî selatû weselam dibê hûn nakevin cinnetê de heta hûn îmanê newênin û hûn Îmanê hûn nayênin heta hûn hij hevdu nekin. Û hûn hij ez ez tişkî pêş we bikim ku hûn hij hevdu bikin, efşu selame beynekum. Dibêje di hedîsê de len tedxulul cennete heta tu'minu we len tu'minu heta tehabbu. Ewela edullukum ala şey'in ma in fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum. Îzen mesele gelekî muhim e. Yanî cinet û îman û hijêkirin heme bi çi ve girêdayî ye? Bi meseleyê silafê ve. Fe mana silafê çi ye? Wextê ku ez dibêjim tehiya me di îslamê de em bêjin esselamu aleykum. Mana wextê tu dibêjê esselamu aleykum tu dibêjê yekî yanî tu dibêjê wî însanî Xwedê te biselimênê, Xwedê te bihefzênê yanî di dînê te de û nefsa te de tu dibêjê yekî yanî tu silametî bê Ji kêmayiya kêmayî dûrî te bin. Tu dibêje yekî wextê tu bê selamu aleykum yanî wek tu bêjê de Xwedê te bihefizênê. Wextê ku tu dibêje yekî selamu aleykum yanî Xwedê bi te re bê. Es-selam navê Xwedê ye. Ismun min esmaîllahî el-husna. Fe selam ji anaha îro alema îro dibakin ala esas ino bi selamê dibakin bi aştiyê dibakin. Dînê me dînê selamê ye. Yanî ji ber wilo ku tu gihayî yekî te bêjî esselamu aleykum. Yanî wextê ku tu dibêjî de esselamu aleykum yanî tu ji min selimtiye ji destê min ji zimanê min ji eziyeta min ino ez nagihênime te tişkî. Tu ji min selimtiye yanî ji aliyê min ve piştrast be ti te'dê ez te nakim. Ev e selam mana selamê. Ema selam ji ku dê hatiye? Ne bes di îslamê de yanî silam hate teşrî'kirin. Silam hate teşrî'kirin ji wextê bavê me Adem aleyhî selam. Hedîsê hedîsa pêxember çi dibêje aleyhî selatû wesselam? Dibêje dibê Xwedê Teala Adem çêkir Tûla wî ne 60 zîra bû. Yanî gelkî weke dibê dexm bû, imlaq bû, dirêj bû. Fe dibêje gotiye de wextê ku ew xuliqand Xwedê Teala ew ellimand û elleme Adem el esmae kulleha. Xwedê Teala ew ellimand û gotiye de ku here ew wa melaîket in bêje wana. Bê ka wê çi tehiyê wê bi te bêjine te bê Esselamu aleykum. Fe wextê ku çûye gotiye wa Esselamu aleykum wana lê vegerandiye gotiye wa aleykum Esselamu aleykum wa rahmetullah. Wana rehma Xwedê jî wana lê zêde kir. Fe dibêje di hedîsê te dawiya hedîsê dibê çiyekî bikevê cinnetê de wê di tûla bavê me Adem de bê aleyhi selam. Ji ber ku pêxember got aleyhi salatu weselam dibêje felem yezelil xelqu yenqusu Heta el-an, ji wî we çaxî ve heta îro me xelqê Xwedê Teala însan yanî çûçik dibin cismen û umuren emrê we kêm kin dibe û ji ber ku ê berê gelek emr dikirin yani wek Seyidna Nuh aleyhi selam 950 salî bes nubuwet bû ev wehî jêr dihat yanî dibêjin di wê emrê 100 sal bû wextê wehî jêr hat yanî zêdeyî 1000 salî. Û cismê wan jî piçûçik dibe. Ê berê emlaq bûn. Ew wek ev feraîne, wek evê evê ehramat çêkirin hinek yanî fe însan piçûçik dibe. Di hedîsê de dawiya hedîsê wilo hatiye. Ema dibe wextê însan bikeve cinetê de wê tola bavê me Adem de wê bikeve cinetê de. Îden fedla selamê di misilmantiyê de çi ye? Ino ya pêşî yanî sebebek ji sebebê ku tu bikevê cinetê de. Fe dibêje len tedxulul cennete wek hedîsa me di destpêkê got hetta tu'minu we len tu'minu hetta tehabbu ela edullukum ala şeyin men fealtum tehabbtum efşu selame beynekum. Îden silav mehebbetê çêdike, hijêkirinê çêdike. Mehebbet, hijêkirin îmanê çêdike. Îman te derbasî cinnetê dike. Îden silav pastaporta te a tu derbasî pê cinnetê bibê. Ji fedla yanî di silavê jî no ew te îmtîsal dike ji emrê pêxember re aleyhî selat weselam û te ser sunneta wî nayî. Fe pêxember dibêje aleyhî selat weselam ew di hedîskê de sehabî dibêje dibê pêxember aleyhî selat weselam emrê me bi heft tişta kir. Dibê iyadetil merîd nexweş serdana nexweş, îttîba'il cenaiz Tu bi pay cenazeyê re tu bimeşê, însanek miriye, doskî te ye, cîrankî te ye, ehlekî te ye, tu pay cenaza wî bimeşê. We teşmît el atis, yekî pişkî, tu go go elhamdulillah, tu bêjê de, tu bêjê de yerhamukallah ew tu bêjê de xêr bê, tu bêjê de yanî tiştekî tu dilî pê xweş kê. We nasr el daîf, Însanê daîf bê yanî tu erîkariyê pê bikê. Û nesr û ewnul mezlûm însanê mezlûm bê tu erîkariyê pêr bikê. Îfşaus selam ew jî ji heqê yanî însanê misilman e. Û îbraul muqsim yanî yekî ku sond da ber te sondayî bi cî bêne. Nehêle wî nexicilêne. Ji silav ji heqê însanê misilman ser misilman e. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu weselam bi sîxeta emir gote me, Got, Efşu selame beynekum, yanî silafê di nav xwe de bela bikin. Silaf ji sebebek ji sebebê ku mehebbet û hezkirin pê ji çêdibe. Fe wek hedîs dîsa yanî la tedxulul cenne hetta tu'minu îzen yanî me digihêne ku em yanî mujtema mujtemekî Yanî jev heskê mujtemekî mutemasik bê wextê ku yanî selametî di nav bera we de bê selam neqebîna we de heye ew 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 mujteme mujtemekî mutemasik e wextê ku hecê kirin hebê. Taban Pêxember gotiye aleyhî selat weselam gotiye ewlen nasî billah men bedeehum bisselam yanî tu yekî dî gihan hevdû nemêne Li hêviya wî heta ku ew silafê li te bike. Ew tu di bera herê ne wî silaf li te kir ne te silaf lê kir. Tu bêje wele tu bixê dilê xwe de tu bê ha wele silaf li min nekir. Mana tu weke dibê kînek dilê wî de heye yan huqdek dilê wî de heye yan tê bifesirênê bi tiştekî dî. Tu silafê lê bike. Ewlahum men bede'e bisselam. Pêxember di hedîske dî de gotiye aleyhî selat weselam gotiye la yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqa thalathin. Yanî zêdeyî sê roja çênabe însanê misilman jev bixeydê ew hicreta hevdû bike. Gotiye we xeyruhuma men yebde'u bisselam. Ê ji we her tika çêtir ê ku berî êdî silafê bike. Ji silaf sebebeke ji sebebê heta bereket dibarê. Fe dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê de gotiye, Ya buney îza dexelte ale ehlîke. Ew esereke gotiye ya buney iza dexelte ala ehlike fesellim yekun baraketen aleyke ve ala ehli beytike. Gelo ev ev xuluqê ha ev tişt ev adet li cem me heye wele na? Yek ji me wextê ku derbasî malê dibê pîreka te ye wele zarokê te ne wele dê û bavê te ye wextê tu derbas bê tu silav dikê tu dibêje selamu aleykum. Fe heta gotiye wextê ku tu derbas bibê jî heta ku kesek nebê silav bike. Bê esselamu aleyna û ala îbadillahi salihîn. Silavê dîsa li xwe bike û melayket hazir in. Esselamu aleyna û ala îbadillahi salihîn. Yanî bê silav derbasî malê nebe. Bereket pê çêdibe. Yanî wextê ku tu derbas bûyî te silav kir ew silav te dilê ehlê xwe te vekir. Yanî te û hisandin ev yanî talîmeke tu we dê yanî naskirin bi vî exlaqê ha bi vî xuluqê ha emeliyen ne bi gotin te emeliyen tu wana tu diellimênê. Me got selam navek ji navê Xwedê Teala ye. Ismun min esmaîllahî el husna. Ji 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 me yanî silafê fedla silafê ku yanî di sebebeke ku yanî huqd û kîn û buxd ji dilê însan derdikeve. Yanî însanek aniha tu di ber yekî re herê belkî mewqifek ji te girtibe wele te dizawirênê wele yanî dilê de tiştek heye. Wek mucered ku te silav lê kir ew tişt hino hino sivik dibe. Carek doz sê te silav da xelas. Bi eleqet weke dibê av ricet el-miyah le mecariha fe eleqet wê vegerê tiştek dilî de te dilî na te paqij kir. Fe ji ber wilo pêxember gotiye aleyhi salatu weselam efşu selame teslemu. Silafê hûn ê bi silamet bin. Hûn yanî silav heta sebebeke ji sebebê ku gunhê însan pê efû dibin. Xwedê Teala gunhê wî ne pê efû dike bi silafê. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam inne min mucibatil mexfira bezlu selam ve husnul kelam. Yanî ino ji esbabê ku Xwedê Teala gunhê însan pê efû dike çi? Silav û ya dua gotina xweş. El kelîmetu teyîbe sedeqa. Ji ber wilo hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam bê la tuheqîru minel me'rûfî şey'en welew en telqa exake bi wechin telq. Yanî te te yek dît te di wecihî de beşişî. Te îbtîsame da. Fe ew îbtîsame sedeqe ye. Gotina xweş sedeqe ye. Te silav lê kir sedeqe ye. Fe ev na yanî ez mênim ecêmayî hinek hene yanî xwe pêşketî dibînin û yanî tenzîrê dikin dibêjin te et-terîqe el-emrîkîye teamulê de û îla axîrîhî bes yanî xweşik silavê nake. Fe îzan ev ku dê me yanî terîqa baş terîqa dînê te ye. Terîqa sunneta pêxemberê te ye aleyhi salatu wesselam. Ji tawan ji ehkamê selamê selam ew xwe sunnet e. Silav sunnet e. Emma redda silamê ew na wacib e. Fe Îmamê Newewî dibêje razîbûna Xwedê lê bê dibê cewabu selamî emma cewabu selamî fehuwe ferdun bil icma. Û ez sunne ino silafê de ino wextê ku te silaf da tu silaf bidê bi dengekî wilo werê hiskirin. Yanî ne wilo serê lêva tu di ber xwe de tu bêjê selamu aleykum welakin tu silaf bidê wek pêxember çi dikir aleyhi salatu weselam yanî dibê pêxember aleyhi salatu weselam silaf dida Biheyth ê ku şiyar bana, hisawî kirbana û ê razahî bana, aciz nebûbana ji dengê wî ne. Ev e yanî yanî bi rengkî mu'tedil. Tu ne dengê xwe gilkî dihildê û tu ne di ber xwe de jî tu dibêjê welakin xeyrul umûrî ewsatuha. Taban dînê me de hezirandiye Pêxember aleyhi salatu wesselam hûn zanin gotiye ebxelun nas kî ne? Gotiye hedîskê de gotiye A'cezun nasi men acize anid dua. Ê ku nikarê dua bike. Yanî te xwedî hacetî, talebek te ji Xwedê heye. Û tu aciz î ku tu destê xwe li ber Xwedê vekê û tu jê bixwazê. Ev a'cezu nnas e. Û ebxelu nnas kî ne? Got qal ebxelu nnasî ebxeluhum bisselam. Yanî tiştek tu ne te'bê, tu ne dixisirê, tu ne ne giran e. Tu bijê Selamu aleykum we rahmetullah. Gotinek sehl e, xweş e, te navê Xwedê got, ecr ji te re pê tên, silametî ye. Û ne kafî ye jî, ne kafî ye ku te silafê bi dest tenê tu wilo tu destê xwe hildê yan hinek bi serê xwe wilo dieşirênin. Na, divê bi bi te destê xwe hilda jî divê tu bi devê xwe bêjê. Illa ku insanek ji dûr bê, tu zanî hisa te nake, tê dilê xwe tê bêje selamu aleykum destê xwe tê jê re hildê delaleta nû tê silafê lê dike. Dîsa ez bênim bîra temaşevan û guhdara ê bixwazê tevlî me bibê ser namna erdî 429 101 û ê bixwazê diriya WhatsAppê re 093 82 80 81 4. Ana em werin adabê selamê. Çi ne? Xwedê Teala destpêkê gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû la tedxulû buyûten geyra buyûtîkum hetta testenîsû we tusellimû ala ehlîha. Derbasî deverekî nebin illa ku piştî hûn wa bi xwe bihsênin û hûn silafê li wa bikin. Xwedê Teala di ayetke dî de dibêje, Fe îzâ dexeltum buyûtekum ew buyûten fesellimû ala enfusîkum tehiyyeten min indillâhi mubareke. Mubareketen teyyibe, kezalike yubeyyinullahu lekum el-ayati leallekum te'qilun. Îzen ji adabê selamê eno ti selamê bela bikê. Ifşa'u es-selam. Pêxember gotî aleyhi salatu vesselam gotî efşî es-selam ve at'imi ta'am ve salil erham ve qum bil-leyli wen-nasu niyam tedxulul cennete biselam. Îzen silaf yek jê sebeba ku insan Yanî derbasî cinnetê dike. A di dua ji adabê selamê ku insan wextê ku te yek dît ti silafê lê bike. En yebde'e el-mer'u men leqiyehu bis-selam. Ji ber ku pêxember dibêje aleyhi selatu wesselam gotiye heqê misilman ser misilman şeş tişt in. Ew çi ne? Gotiye ya pêşî, Qîle ma hunne ya Resûlallah? Qale îza leqîtehu fesellim aleyhî. Ku te dît silafê lê bike. Cîranê te ye, dostkî te ye, hevalkî te ye, te ew dît silafê lê bike. Heqê dî çi ne? Got ew diva ev her şeş heqê he. Got îza leqîtehu fesellim aleyhî we îza deake feecibhu. Wextê ku dawa te kir, te ezimandî, welî meke, kerem ke qedehek çava xwe, ez dixwazim te derbasî mala min bê, wîna nexijlê, pê re here. Ya dî gotiye we îza stensaheke fensah lehu. Wextê ku meşûra te dike, bi te dişêwirê, nesîhê ji te dixwazê, nesîhê bidiyê de tiştê ku tu zanibê. Ji ber ku pêxember gotiye aleyhi selatu weselam, Eddînu nesîha. Yanî dîn hemî nesîhet e. Fe wextê ku nesîhet ji te xwest, ew bi te şêwirî şêwirê bidiyê de û ya ku tu zanibê a baş jê re, ya rast jê re. Ve îza atisa fehemidallaha feşemmithu. Wextê ku pişkî û got Elhemdulillah yanî feşemmithu yanî bêje de bêrhemukallah yehdîkallah îla axirîhî yanî gotinekî tê jêr bêje. Fe belkî hinek hene belkî pişikên xwe ji bîr kirin. Tu bêje bê Elhemdulillah belkî ew jî werê bîrayîne fe bêjê de yerhemukallah yanî we adî gotiye we îza merîda feudhu ziyareta ê nexweş Serdana wî ne. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje di hedîsa qudsî de Xwedê Teala dibêje dibê ya ebdî meridtu felem tezurnî dibê ya Reb çilo tu nexweş ketiye û te Rebbil alemîn î gotiye ema wecedte enne ebdî fulanen te ebdên filan kes nexweş ket me ema wecedte enneke lew zurtehu lewecedtenî inde rasîhî Wextê ku te hatibane te serek lê dabane, hingî el wir im, el ber serê ê nexweş im. Yani bimane ino rehma Xwedê li wê dirê ye. Fe ku te hatibane tê liqayî rehma min bûbane, tê liqayî li tê liqayî min bûbane. Wa îza mate fettebi'hu. Wextê ku tu wextê ku mir jî ji insanekî misilman ew jî te bidê pey cenaza wî ne, tu pêr herê xêra wê ne gelekî mezin e. Taban me got ino însan silafê li ehlê xwe bike, yanî pîreka wî ye, zarokê wî ne, heta biçûçik bin jî, heta biçûçik bin silafê li wa bike ji ber wa bielmêne. Adî em herîs bin ino gelek hene yanî silaf dikin, silaf ne ne ji dîn. Meselen merhaba, hinek hevdu dibênin hay, Yanî silavekî weke teqlîda ecnebî ye. Ew bi reng bi ey reng yanî. Baş e yanî tu bêjê sebah el xêr, mesa el xêr, sibata bi xêr, êvara we bi xêr. Welakin dîsa piştî dîsa piştî silavê. Yanî tu derbas bûyî, tu çûyî êvarî tu çûyî ez ê çim şev bûrka dê û bavê xwe. Tu çûyî te got selamu aleykum we rahmetullah, êvara we bi xêr. Yanî bi vî rengê ha. Yanî piştî ku te silav da nûka tu çi dixwazê tu bêjê. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ku Fatîma keçika wî na derbas dibû digot Esselamu aleykum we rahmetullah digot we aleykumesselam we rahmetullahî we berekatuhu merheben bi îbnetî û ji ber ve dirabû Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Fe yanî piştî silavê digot merheben bi îbnetî. Îden me got ya dî jî ino wextê ku te silav da ber silavekî kamil bê. Yanî dikarê bêjê Esselamu aleykum û dikarê bêjê Esselamu aleykum we rahmetullah û dikarê bêjê Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu. Fe çiqa te zêde kir te bi timametî got çiqa xêra te jê mistir e. Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam ew di hedîskê de yekî sehabî dibê em rûniştî bûn meclisa pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê carke yek derbas bû digot esselamu aleykum û rûnişt got pêxember aleyhîsselatu wesselam got eşren dibê yekî dî derbas bû got esselamu aleykum we rahmetullah got eşrun got yekî dî derbas bû got esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu got thelathun fe sehaba got ya Resulullah got te got eşren we eşrune we thelathun çi mesele bû got ê ewil hat û lo got got esselamu aleykum 10 hesene jêr hatin ê di duwa got esselamu aleykum we rahmetullah got 20 hesene ê sisiya got esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu sih hesene jêr hat. Fe çiqasî silafa te yanî kamil bê çiqasî çêtir e. Taban me got redda silafê wacib e. Sanekî ku silaf da yanî meclisek rûniştiya yanî yek tenê ku silafa wî vegerand guneh ser timama dirabê. Weke dibê ferd û kîfaye ye. Emma ku kesê silaf nevegerand heme pê gunehkar in. Fe ji ber wilo Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam heqqul muslimî alel muslimî xemsun gotiye ji yek jê reddus selam redda silafê ew ne wacib e. Ne bes kafî ye ku te bes yanî tu silafê jî vegerênê. Wext divê tu silafê vegerênê baştir, tişkî çêtir. Yanî ewî got selamu aleykum, tu bê selamu aleyk we aleykum selam we rahmetullahi we berekatuhu. Xwedê Teala gotiye, We îza huyyitum bi tehiyyetin feheyyu bi ehsene minha ew rudduha. Eqelle şî vegerêne. Tu got selamu aleykum bê aleykum selam. Wextê ku tu zêdetir kir hê çêtir e. Xwedê wê dixwaze ji te. Feruddu bi ehsene minha. Be bere silafa te ji awî çêtir bê. Yek derbas bû kete mecliskê de. Got Esselamu aleykum we rahmetullah. Te got we aleykum selam we rahmetullahi we berekatuhu. Ehlen we sehlen. Tu bi xêr hatî. Ka kerem ke vê were cihê min rûne were. Ev te kêfxweşî diyê de. Cebr el xewatir weke dibêj ew jî ji îbadata ye. Te dilxweşî dayê de. Ji adabê silafê ehkamin hene yek jê meselen wextê yekî mezin yanî insan bi emir jev meztir e. Ê biçûk silafê li ê mezin bike. Ê siwar silafê li ê paya bike. Ê ê ê dimeşê silafê li ê rûniştî bike. Wehekeza. Ê ê hindik silafê li ê gelek bikin. Yanî cem di cemaet gihane hevdu ev dosêk in ev ê dî pênc-şeşek in. Ev ê hindik silafê li ê gelek bikin. Ev ev ehkamê ha ev adabê xweşik di îslamê de pêxemberê me ji me re daye xuyakirin aleyhî esselat wesselam gotiye, Liyusellim errakibu alel racil. Ê siwar li ê paya bikê. Welyusellim el-racilu ala el-qa'id ê paya ê dimeşê silafê li ê rûniştî bikê. Welyusellim el-eqellu ala el-ekthar ê hindik silafê li ê gelek bikin. Ev in ji adabê silafê. Yanî subhanallah dînê me de heme tişt tefasîlê heme tiştî dane xuya kirin. Ji adabê silafê jî ino wextê ku tu derbasî mecliskê bûyî te te silav kir. Welakin dîsa ji adaba ye ku tu ji meclisê jî rabûyî dîsa tu silav bidê. Wextê ku tu derbas bûyî te got selamu aleykum we rahmetullah. Wextê ku tu rabûyî jî dîsa ya cema'a bi xatirê we eselamu aleykum we rahmetullah ez çûm. Fe pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dibê îza intaha ahadukum ila el meclisi felyusellim fe îza arada en yequma felyusellim eydan feleyset el ula bi ehaq min el exîra. Îzen yanî wextê ku derbasî meclisê bû ber silav kê piştî ku ji meclisê jî rabû ber silav bikê dîsa dibê ji ber ku ya ewil jî ne muhimtir e ji ya talî. Ji adabê silafê jî wextê ku yek te silaf yekî kir tê musafehê jî pêr bikî. Yanî te destê xwe dayê de. Fe ev wextê ku te destê îna girt ev delîlê mehebbetê û te destê wilo te destê xwe de hişt delîlê weke tu yê te muhtemî pê. Fe pêxember gotiye aleyh selat weselam mêdên fedla wê na çiqasî heye. Taban zilam bi zilam re û pîrek bi pîrekê re. Fe dibêje ma min muslimeynî yelteqiyanî feyetesafahanî illa gufira lehuma qebla qebla en yefteriqa. Dibê di do di do gihan hevdu. Dibê destê xwe merhebe dan hevdu musafeha û silav lev kirin. Dibê beriya ku Ji jev dûr kevin, Xwedê Teala gunhê we efû dike. Di hedîske dî de Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, gotiye Innel mu'mine îzâ leqiyel mu'mine feselleme aleyhî we exeze biyedihî fesafehehu tenaseret xetayahuma kema yetenaseru şecerul werequş şecer. Fe însanê mu'min wextê ku hevdu dibînin silav lev kirin û bi destê îna girt, wextê wilo destê îna wilo bi heraret wilo bi germîtî dihejênê dibê wî çaxî gunhê wa diweşehin weke wextê yanî payîzî pelê darê têne weşandin. Îadetu selam yanî selamê yanî car dî ku te dubare bikê te îade bikê çêtir e. Yanî heta dibêje dibê yanî sehaba dibê yek ji wa birayê xwe re dimeşî bi bi hevalê xwe re wextê ku darek ketiba neqebîna we de ew kevirek ku digihane hevdu car dî digot Esselamu aleykum we rahmetullah dîsa silav lev dikirin. Fe meselen yek ji di meclisê rûniştiye çû ji derve Car dî vegereha hindir û dîsa bêje Selamu aleykum beriya rûnê. Ev na îadetu selam ew jî musteheb e ji sunneta pêxembera aleyhî esselatu we esselam. Teyb me got wextê ku yek derbasî mizgeftê bû camiyê çû camiyê teyb li vir silav a baş çilo ye. Taban me me di xeleka adab el mescid de me got adabê mizgefta me got a baş ku dengê xwe nehildê bi silafê silaf nekê li mizgeftê tehiyet el mescid di rikaet li mêj in beriya rûnê di rikaet li mêj bikê û rûnê emma yekî vala ya ne di zikir de ya ne ne li mêjê de ya ne Quranê dixwînê li te dimeyzênê te got selamu aleykum Hêdîka bê ku yanî te left nazar di mizgeftê de çêbikî. Û baş e ku te yanî tu dubare bikê yanî zêdeyî carekê jî tu bêjê meselen tu derbas bûyî mecliskê bûyî wel meselen ezayê me ezayê me kon dirêj e yanî carna du kon sê kon bi hev dû vene. Fe ne ku tu derbasî meclisê ezayê bû te got selamu aleykum û tu herê heta na Çiqa tu meşî tu piçkî selam aleykum selam aleykum heta cihê te lê rûniştî. Fe dibêje Pêxember aleyh selat we selam kane îza selleme selleme thalathen we îza tekelleme eadeha thalathen. Ji edabê silafê ye ku te silafê til zaroka bikê. Te zarok dîtin sewan tu wan nas dikê tu wan nas nekê. Taban mesela silafê. Yanî ne ji ne ne yê ku wî tu nas bikê tenê tu silafê lê bikî. Yanî pêxember gotiye aleyh selatû weselam Esselamu ala men arefte we ala men lem te'rif. Tu silafê tu bikê yekî silafê lê bike. Hemû xêr e û ecr e û neşir weke dibê seqafeta selamê ye û seqafeta mihebbetê ye û yanî hezkirin e. Silaf hemî tişt e. Dibêjin Seyîdna Abdullah bin Umer Razîbûna Xwedê lê bê, dibê derdkete sûkê, diçû sûkê. Ti şixulî nebû, dibê lem yekun lehu hace, illa bes ji bo silav bikê. Selamu aleykum, digavî selamu aleykum, digavî selamu aleykum û hekeza. Fe ecr ji xwe re dihasilandin bê bê ku bixisirê. Yanî fe esselam ala men arefte we ala men lem te'rif. Ana belkî tu çar êmeşê hinek li te dimeyzênin, ew te dizawiran, ew te. Wextê ku te got selamu aleykum, xelas. Tiştek namênê. Feîzen silav li zaroka, silav zilam pîrek, pîrek li zilam illa ku bitirsê ku fitne çêbibê. Yanî weke Ehmed Şewqî dibêje ku nebê selamun fekelamun femew'idun feliqaun ve hekeza. Yanî ku fitne çêbibê ne a baş silafê neke. Xwedê ji te razî bê bê wê silafê. A. Ema wextê tu zan mesela pîreke xitiyar e, cîraneke te ye. Xaltîkê selam aleykum ve rahmetullah ka tu çawa yî siheta te baş e. Yanî bi vî rengî ema wextê ku bitirsê no pîreke ciwan e û xweşik e û wextê silafê lê bikê wê tiştin dî li pey wê silafê were ne ne lazim e silav bil esl ne lazim e. Adî dawiya adab e. Tiştek ew jî edebekî gelkî xweşik e. Yanî di mujtemeyê me de, civaka me de heye elhamdulillah. Wextê ku tu ji cem yekî diçê dibêjê te dibê silafa silafa bike. Yanî ne bes di wextê hevdu bibînin silafa. Silafa dişiyênê jî. Fe meselen yek hat cem te, tu wîna nas dikê, bavî wîna. Silafa Xwedêkî silafa li bavê xwe ke. Ew dibêje de wekalê silafa ba. Silafa li maliyê xwe ke, li zaroka ke. Ev jî edebekî xweş e, yanî di nav me de ev tişt gerek mesela seqafeta selamê ev silafa henê gerek di nav me de bela bibê. Em wextê ku me silav di nav mujtemeyê xwe de mela bela kir, selam bê mane eno hijêkirin bela dibê, mujteme bêhtir hevdû digirê, em ê bêhtir em ê nêzîkî hev bin. Aniha em hatin dawiya xeleka xwe ji îro. Hûn bimênin di xweşiyê de inşallah we Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.